Gotî ya Muweyhîbe. Ey ya Muweyhîbe got min gotî ez dey babet xwe ve gorî te bim ya Resûlallah. Emrike te çi divêt? Gotî ya Muweyhîbe Rebbil Alemînî ez ê mitxeyîr kirim mitxeyîr kirîm du tişta. Ez ê ixtiyar kirîm du tişta. Ya êkê U'tîtu mefatîhed-dunya wel-xulde fîha. Gotî Rebbil Alemînî kilîlêt xezînêt dinyayê hemiyê ku teslîmê min kirîn. Dinya hemî li bin destê min bit û heta hetayê hindî dinya heye. Ya duê we înde liqa Allah înde liqa Rabbî an jî bi çima liqa Rebbil Alemînî. Muwehîbe got min kiregirî. Min got ya Resûlallah em gorî te bin ya Resûlallah. Dil dinyayê hilbijêre ya Resûlallah. Dinyayê bixwaze hindî ku dinya heye dinyayê da be piştîngî liqa Rabbil Alemîn û beheştê hilbijêre. Got gote min ne ya Muwehîbe. Ne ya Muwehîbe. Ez Rabbil ez Rabbil Alemînî xerîb bûyim. Ez heş liqa Rabbil Alemînî dikem. Ez heş Rabbê xwe dikem. Ez ji Rabbê xwe xerîb bûyim. Me divê biçime liqa Rabbil Alemînî Celle Celaluhu. Gelî bisilmana pêxemberê me nesaxiya wî zêde bû. Êşa wî zêde bû. Tayê têne pêxemberê me. Welê hat neşiya Rab teve pirêve biçit. Caba du pismamet xwe firê kirin. Êkî ji wan El Fadl ibn Abbas Fadlê kurê Abbas ye. Yê duwê Îmam Elî Esedullahul Galib. Îmamê Elî ye radiyallahu anhu her du hatin. Her yekî dest havête destê Pêxemberî aleyhissalatu vesselam dana ser milê xwe. Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam beref mala Aişayê bir radiyallahu anha. Deyka bisilmana her du pêt Pêxemberî aleyhi salatu weselam her du dîv da xişiyan. Hindî hindî ne sax bû. Hindî hindî nexweş bû. Êşa wî gelek we giran bû. Aleyhi salatu weselam. Piştî ku Pêxemberê me aleyhi salatu weselam qesta Mala Ayşayê kir. Dît dayika me Ayşa dibêjit Ya Resulallah wa ra'sah Ya Resulallah wa ra'sah Ya qasidê Rabbil Alemînî serê min gelekî têşit Ya qasidê Rabbil Alemînî serê min gelekî têşit Îna Pêxemberî aleyhi salatu vesselam gotî ya Aişe Bel ena wa ra'sah. Got ya Aîşe tu çi dibêjî? Ya Aîşe belku serê min diêşe. Êşa min gelek e ya Aîşe. Serê min du can dî serê te diêşit ya Aîşe. Êşa min ji êşa te meztir e ya Aîşe. Tu çi dibêjî ya Aîşe? Dayika me Aîşe dibêje Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam xwe dirêj kir. Û yê ne sax, êşeka giran lê. Dayika me Ayşa ya Qur'anê pêxemberê me vedixwînit. Her du dest pêxemberî xurt ket û puft ketê û dest pêxemberî aleyhi selat û selam ît mubarek bi cesedê pêxemberî ve mesihînit. Çimkî destê wî pîroz in, destê kabaniya wî pîroztir in aleyhi selat û selam. Gotî min destê wî ve xwandin û min wî ve mesihand da Rebbil Alemîn şîfayê bo firê biket. Cab gehiştî Ebu Bekir Sidîq ya Eba Bekir gotî Pêxember aleyhi selat vesselam dibêjit bila nivêjê pêş min ve biket berî bisilmana ez neşêm bikem. Ebî Bekir Sidîq ew e. Ew ê têgehiştî wî bi aqil demê Pêxember aleyhi selat weselam nesax bûy. Mala Ayşayê qesta mala Ayşayê kir. Gotî caba du pismamet min firê bikin. Fadlê kurê Ebbas û Îmamê Elî careke dî her du hatin. Pêxemberê me aleyhi selat weselam her yekî destê wî pîroz dana ser milê xwe beraf mizgefta wî bir. Da wesiyetekê bigehîn te sahabet xwe. Pêxemberê me yê sax e. Neşêt biçite mizgeftê. Belê emanete vê divê emanetê bigehîn te bisilmana. Emanet e, wesiyet e. Vêt wesiyetekê sahabet xwe berz û bilind bike. Beref mînberê ser ve çû. Piştî ku hinde nesihet lê kirîn, gotî her kesek, her kesek min êşand bit, min dana bitê, a ve pişta min bila bê tola xwe bibet. Aleyhi salatu vesselam. Her kesek min behsî kir bit, min behsî mala wî kir bit, ev e mala min û erdê min bila bê tola xwe veket. Piştî ku hinde wesiyet û nesihet dî lê kirin, Gotî Eyyuhen nas, Ey gelî însana, gelî mirova, Înne ebden min îbadallah, Ebdekî ji ebdê Rebbil Alemînî, Xuyyira ma beyne dunya ew liqaa Rabbih, Gotî muxeyyira beyna liqaa Rebbil Alemînî an jî beyna dinyayê, her û her dinyayê bit. Ebd navê xwe neyna. Li mizgeftê ve Êkî sahaba ber dagirî. Gotî em gorî te bin ya Resulallah. Em gorî te bin ya Resulallah. Dey babet xwe ve ya Resulallah. Ebî Seîd el-Xudrî sehet ketê gotî baba ve kê te girî. Got em lê zivrînayîn Ebî Bekr Sidîq Yê dikite girî dibêjit em gorî te bin ya Resulullah. Gotî Pêxember aleyhi salatu vesselam yê behsî ebdek ji ebdit Xwedê diket, got evey dibêjit em gorî te bin û dikite girî. Gotî em me nezanî ku Ebî Bekr Sidîq ji me hemiya alimtir û aqiltir bû. Belê ew Ebî Bekr Sidîq e. Demê Pêxemberî aleyhi salatu vesselam gotî, Lew kuntu muttexiden eheden xelîlen lettexeztu Eba Bekr xelîl. Got heger min êk heval min kiriba xwe ji têvî bi xwe min helbijartiba da Ebî Bekr Sidîq helbijêrên bi xwe. Welakin sahibukum xelîlur Rehman belku babê pêxembera Îbrahîme ew e xelîlê Rebbil Alemînê. Li vê rê fedlê Ebî Bekr Sedîq pêxemberî diyar kir. Îna Bîlal gotî ya Eba Bekr pêxemberî aleyhi selat weselam gotî bila nivêja Eyşe pêş bibe biket berî bisirmana ez neşim bikem. Ebî Bekr Sedîq birîs li dilê wî ket. Çawa pêxemberî sax û ez nivêjê bikem û Muhemmedî sax nav me de Nebiyullah Îmamê vê ummetê sax ev çim îmametiyê bikem? Na wellahî ez neşêm. Gotî emrê wî ew du sê cawe gotî vê bike. Neşêt Ebî Bekr Sedîq. Bes emrê pêxemberiyê mecbûr e. Nevêt emrê pêxemberî li erdî bide. Şeva pêncşembî nivêja Eyşa li berî bisirmana li mizgeftê kir. Roja paştir, roja xutbe pêxember neşê derkevit. Sahabe hemî bi xem in. Sahabe hemî bi kesîre ne. Hemî bi huzn in. Hemî bi kovan in. Pêxemberê wan aleyhi salatu vesselam wî nesax yê cihara neşê gelon derkevit. Neşê gelon işte mizgeftê. Wallahi müsteedin ev sahabe iş heyata xwe bidan ser heyata pêxemberî. Jiyara xwe dane ser jiyara Muhemmedî aleyhi salatu vesselam ku pêxember aleyhi salatu vesselam careka dît gelan sax bit, saxlem bit, qesta mizgeftê biket, taetî biket. Hizra xwe dikirin pêxemberê wan aleyhi salatu vesselam demê nivêj xilas dikir, da li wan zivirit, da hîkata wan bêjit, da sehbeta wan bêjit, kê sualek heye, kê cabek heye, Kê xewnek dît yeşî vê dî bila bi me bêjit, Ve yequssu aleyhimul qesas, qissetê çîrokê ummetê berî bi wan hatîn û çûyn da bi sahabê xwe mubarek bêjit, da qissetê pêxembera bi van sahaba bêjit sallallahu aleyhi ve sellem. Belê wanê berze bûyî nesaxe neşê. Roja şembiyê Pêxemberê me aleyhi salatu vesselam nivêja spêdê neşiya biçit ya nîvro neşiya biçit ya îvarî piçek leşî saxlem bû. Gotî min bibine mizgeftê. Ez mizgefta xwe bibînim. Sahabet xwe bibînim. Demê qesta mizgeftê kirî gelî bisirmana nivêja îvarî Rêzit sehaba, rêzit bisilmana hemî seftandîne, îmamê wan yê ji bêr ve berî wan diket Ebî Bekr Sidîq. Çawa Pêxember eleyhisselatü vesselam jor ket bi dergehê ket. Sahaba teecib bûn. Rêzit wan hemî xerbitîn. Ya şewan ve Pêxember çêbû xilas. Keyfan di dinyayekê hat. Hevalê wan sax bû. Pêxemberê wan sax bû. Aleyhissalatu vesselam. Ebî Bekr Siddiq çi nema dane vê jî hêlin. Pêxemberî aleyhissalatu vesselam destê xwe mübarek dirêj kirin got en etîmmu salatekum. Nivêjit xwe temam bikin. Hat hat rex Ebî Bekr Siddiq rînişte xwarê Nivêjit kir, gel kê kir, gel sahabit xwe me'mûm bû bû kê? Bû îmamekê pîroz Ebî Bekr Sidîq. Te pîroz bit ya Ebî Bekr Sidîq. Ew îmamiya te îmama te kirî muqabilî Pêxemberî eleyhisselatu wesselam. Belê gelî bisilmana Demê bûye roja 12 Rebî'ul Ewwel. 12 Rebî'ul Ewwel sala 11 Hicrî an 11 el mişexitbûna Pêxemberî aleyhissalatu vesselam. Nivêja spêdê Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam Pîçek leşî wî saxlemtir lê hat. Qesta mizgeftê kir, perde rakir, da seh kir te sahabê xwe yê pîroz nivêjê de hazir in, hazir nînin. Sehd ketê sahabe hemîd mizgeftê ve û nivêja spêdê dikin û îmamê wan Ebî Bekr Siddiq radiyallahu anhu erda çavê wan pêxemberî ket aleyhissalatu vesselam demê çavê wan pêxemberî ket gelê bisilmana Û dîtin ku pêxemberî girnî jîn bi wan. Keyfa hemiya hat. Keyfa hemiya hat. Belê wan nezanî. Ev e dimahîk girnî jîna pêxemberî ye. Bi wana vê mizgeftê ve. Nezaniye ve dimayê giriye dimayê girnîjîne ya pêxemberî aleyhissalatu vesselam bi wan. Demê girnîjî mizgeft tijî rimahî kir. Demê girnîjî sebra sahaba hemiya îna. Demê girnîjî Ebî Bekr Siddiq çi nema dane vî jî hêlit. Pêxemberî destê xwe mubarek careka dî îşaret kirinê ku nivêja xwe temam bikin. Nivêja xwe temam bikin. Nivêja xwe betal nekin. Nivêja we ji hemiyê meztir e. Pêxemberî aleyhi salatu vesselam qesta jûra xwe kir. Pûs pê de roj derket. Roj helat bû heta tîj bû. Pêxemberî aleyhi salatu vesselam Caba ehlê ehlê mala xwe firê kir. Caba kiça xwe firê kir deyka bi sirmana Fatimetu Zahra ku bête def. Demê Fatime hatiye jûr ketî Pêxemberê me aleyhi salatu vesselam yê dirêj kirî it wê haletê de it wa tayt nexweş de Di wê nesaxiyê de Fatîmeyê gotî wa kerbete wa kerbete ya ebe ya ebete ey ya bab eve çi nexweşiye ketiye te de ya bab ya Rab ya bab eve çi nexweşiye se te de hatî ya bab eve çi nesaxiye tu tê de Îna Pêxemberî aleyhissalatu vesselam gotî La kerbete ba'del yewm ala ebîkî Gotî piştî vê nexweşiyê dî bavê te nexweşiya nabînit ya Fatîme. Fatîme deyka bi sirmana dibêjit Seyyidetu nisa'il alemîn. Gotî Pêxemberî aleyhissalatu vesselam bavê min gote min were dê bo te tiştekî bêjim. Got tiştek bû min got Her du çavên min tijî rond dikirine ve. Got ez pitir bi xem ketim. Careka dî got gazî min kir got tiştekî dî bû min got got keyfa min gelek gelek îna min xema xwe ji bîr kir. Tiştê yekê heve bû gotî ya Fatîme ez dê mirim ser vê nesaxiya xwe dê çim. Ez namînim. Got min gelek kiregirî bû babê xwe. Diştê duwê gotê ya Fatîme ewwel kes bina mala min dê gehte min tu ya Fatîme. Gotî keyfa min gelek hat ku ez dê gehme babê xwe aleyhi salatu vesselam. Îna pêxemberî aleyhi salatu vesselam. La ilahe illallah. Gazî her du levî xwe kirin. Hesen û Hüseyin. Şiraha xwe pitir hecê dikirin. Peygamberî aleyhi salatu vesselam. Gelek hec her du sahabet mübarek kirin. Her du nevît pîroz mübarek. El Hesen û Hüseyin. Her du girtin givêşan. Zanî dê hêlit. Dê çet. Dê ji nevît xwe xerîb bit. Belê emrê Rebbil Alemîn çi bike? Aleyhi salat ve selam. Dayika me Ayşe dibêje ez a rûniştî me Peygamber aleyhi salat ve selam di vê haletê de vê nexweşiyê de gotî gelin dê birayê min Abdurrahman jûr ket sîwakekî destî da. Sîwakekî di destî de î bi devê xwe în tu dibet. Gotî Pêxemberî Elî sala selam çavî li sîwakî ket. Got neşiya baxivit êşeka geleka giran bû gelî bira. Gotî min got ya Resulullah sîwak min got min got ya qasidê Xwedê te sîwak divêt? Got gotem belê ez serê xwe hêşand neşiya baxivit. Gotî min sîwak jê stand ji birayê xwe. Feteyyebtuhu min bi didanê xwe bi devê xwe bû tar kir ev sîwake. Min xweş kir. Min bikire devê pêxemberî eleyhî selat û selam pîroztirîn dev ser dinyayê xirê. Got min bi devê wî nabir ev sîwake. Gotî careka dî min sîwak jê stand da birayê xwe ve. Gotî derî vekê seht kemê. Pêxemberî eleyhî selat û selam çavê xwe bera esmana ve birin, berê xwe da seqfî, tibla xwe şehdê bilind kir, got bel refîqul e'la, bel refîqul e'la. Gotî min zanî ixtiyara Rebbil Alemînê kir, ixtiyara me nekir. Min zanî pêxemberê Rebbil Alemînî ixtiyara axretê kir ya Rebbil Alemînî kir dê dinyayê hêlin. Gotî di gel hindê destê xwe dana. Got min destê jî bilind kir. Destê li erdê ket. Got min zanî pêxember mir. Got min zanî pêxember em hêlan çû. Dinya hêla. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Gotin em nizan çi li me hat. Em şaş bûyn. Pêxemberê Rebbil Alemînî mir. Gotî Cabil Xanî derket Medîneyê belave bû ku Muhammed mir eleyhisselatu wesselam. Umerê kurê Xettabî demê gulê bûy gelî bira. Dest havête şîrê xwe. Gotî wellahî bêjit Muhammedê mirî di bi şîrê xwe û wî de. Di bi şîrî wî kujim. Înnema Muhammedî çaye liqa Rabbil Alemînî. Diçit liqa Rabbil Alemînî xilas ke careka dî dê sifrit. Muhammed nemiriye ka çewa pêxember aleyhissalatu vesselam çewa pêxemberê Rabbil Alemînî Musa qesta liqa Rabbil Alemînî kir 40 roja şiniya te ve gotî pêxemberê me jî di sifrit aleyhissalatu vesselam nemiriye. Cab gehiştekî Ebî Bekr Sedîq hingî li mal nebû. Gehişte guhê wê ku Muhemmedê mirî eleyhisselatu wesselam. Ebî Bekr Sedîq rasan qesta mala kiça xwe kir. Qesta pêxemberî kir eleyhisselatu wesselam. Demê bi jûr ketî. Kelexê mübarek dîtî dirêjkirî. Cenazê pêxemberî dît eleyhisselatu wesselam. Ku perdeke ser û çavê wî. Ew patara kir ser û çavê wî. Rêyê wî pîroz û mübarek dîtin. Wecihê wî wekî heyva taze yê pîroz yê bi ronahî Ebî Bekr Sedîq girt û dana mesîkê xwe. Gotî tibte heyyen we meyiten ya Resulallah. Tibte heyyen we meyiten ya Resulallah. Got tu herî taze ya Resulallah. Çi tu yê mirî bî, çi tu yê sax bî ya Resulallah tu herî taze yî, tu herî mubarek î. Îna careka dî serî dana erdî. Gotî emmel mewtete lezî qed keteballahu aleyk feqed zuqteha ya Resulullah. Emma mirina Rabbil Alemîn ser te nivêsay. Te tamayê mirinê kir ya Resulullah. Ebî Bekir Sediq gelek kiregirî heta rêtwît pîroz û mubarek ter bûyn. Careka diya û pata dana ser serê çavê Pêxemberî aleyhi salatu vesselam. Qesta ji derve kir, sahabe îd şaş bûyn. Ça pezekê bê şivan her êk bi xwe çit. A sahabe halê wan eve bû. Pêxemberê wan mir. Pêxember aleyhi salatu vesselam demê êk sahabe bi xîlaf çiba, xelet biba pêxember dagehtê, daha şiyar ket. Eva xelet eva rast e. Dayêne ser rêkê sahabe hemî tisa bûn. Dît Umerê kurê Xetabî ji tî dînayê lê hatî. Kesek nebêjit Muhammed î mirî aleyhi selatü vesselam. Yê bêjit Muhammed î mirî min bi şîrê xwe kuşt. Ebî Bekr Sedîq got ya Umer ala ruslike ya Umer. Ya Umer sebrê bikêşe. Ya Umer ji xwe şiyar ke. Umerê haşê nîne. Yê bêjit Muhammed mir min kuşt. Yê bêjit Muhammed mir min kuşt. Îna pê Ebî Bekr Sedîq ê bi aqil bû. Yê têgihiştî bû gelê Bisilmana. Rasan qesta mînberê kir. Ser mînberê kir. Wextî xelkî dîtî Ebî Bekr Sedîq qesta mînberê kir. Hemî Umerê kurê Xettabî hêla gel Ebî Bekr Sedîq çend mizgeftê ve guhdarî Ebî Bekr Sedîq bikin. Got ya eyyuhen nas ey ya gelî însana ya gelî bisirmana men kana ya'budu Muhammed fe inne Muhammeden qed mat. Her kesekî ebdîniya Muhammedî bike dû dît Muhammedî biçit. Her kesekî ebdîniya Muhammedî dikir Muhammed mir xilas. ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت هر کەسەکی عەبدنیا ڕەبێ خو بکەت رب العالمین یە و نامرد پۆش ئەف ئایەتە خوان وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين عليه الصلاة والسلام دەمێ ئەف ئایەتت مبارەک خواندین صحابە piçek da hatin مترجم قرآن ترجمان قرآن ابن عباس dibêje والله كأنما شینی me gul wê ayetê bû li esmana hate xwarê Umerê kurê Xetabî got demê min gul wê ayetê bûy Ev her du çi dixwest ketim ez neşarim kut min şînî zanî ku pêxember aleyhi selat û selam yê mirî. Min şînî zanî Muhammed mir aleyhi selat û selam. Kut ene şevram ez ketim du zelama ez rakirim. Ve emanet rêka pêxemberî bigirim bernedem. Pêxember aleyhi selat û selam demê tu li dinyayê rêka wî digirî pişt rast be bizane Ev e fîtreta hemî bisilmana, hemî pêxemberan e. Tu çi caîza li dinyayê nahelgirî sera rêka pêxembera aleyhim selat weselam. Çi mansibî nadane te sera rêka pêxemberî aleyhi selat weselam. Tu dewlemend nabî sera rêka pêxemberî aleyhi selat weselam. Înnema dihê eziyetdan. Înnema dê çavê çavê xelkî de dihê xerîb bî. Înnema dê menkûr bî dilê xelkî de. Bes sebrê bikêşe. Ev e menhecê hemî pêxemberan e aleyhi selat weselam. Ha Afrîka sax e. Pêxemberê me aleyhi selat weselam dibêjit Terektu fîkum şey'eyni ma ma in temessektum bihi len tadillu ba'di ebeda. Min du tiştê di nav xwe de hêlan piştî xwe. Heker van her du tişta hing bigirin hing çi cara ser danaşin piştî min. Ya êkê Kitabullah. Kitaba Rabbil Alemîn ye. Qur'ana mubarek e gelî xişk û bira. Ya duwê sinneta pêxemberê me ye aleyhi selat weselam. Rêka pêxemberî ye aleyhi selat weselam. Rêka sahabit pêxemberî ye aleyhi selat weselam. Ku pîroztirîn rêk e. Pîroztirîn menhec e gelî xişk û bira. Wellahî wellahî ev rûke tu xwe bi wasitî bi rêka pêxemberî aleyhi selat weselam. Tu Rabbil Alemîn ji xwe razî key. Pêxember aleyhi selat weselam şefaeta wî dil te girt roja qiyametê. Şefaeta wî dil te girt. Ew roja mal nexwt, sulta nexwt, mensub nexwt. Bab nexwt, deyk nexwt, eyal nexwt, jin nexwt. Dinya hemî ya te bit wê rojê nexwt. Înnema emelê te yê çak û salih, menhecê te yê pîroz dê xwe def Rebbil Alemînê. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêjit Rebbil Alemîn di hinde dua nişan bidet. Berê hingî negotine min. Got dê bi wan dua hêviya xwe û suala xwe ji Rebbê xwe kem. Got dê Pêxember aleyh Rebbil Alemîn bişte Pêxemberî aleyhissalatu vesselam. Irfa ya Muhammed sel tu'ta serê xwe bilind ke ya Muhammed. Suala te divê dibêje ya Muhammed. Dê suala te bi cih bînin. Pêxember aleyhissalatu vesselam dê çi bêjin? Ummetî, ummetî. Ummeta min ya Rab, ummeta min. Ummeta min ji vê nexweşiyê xilas bike ya Rab. Ummeta min ji vê ji vê germê û ji vê nexweşiya mezin hindeh sal û zeman e ya Rab tu ummeta min xilas bikey. Dê şefaeta hindeka ket piştî izna Rabbil Alemîn dê çine di beheştê de bê heq û bê hesab. Dê şifaet bi hindeka ket bi heq û hesab dişînî çine di beheştê de. Belê hindekî dî wel eyadu billah nexwezîkê wan. Ku di ser hewdê di avê de tê meleket dê wî kêştin bû cehenemê. Dibêjtî ummetî ummeta min. Dibêjne ya Muhammed inneke la tedrî maza ehdesu ba'deke. Tu nizanî pişte vana çi kiriye ya Muhammed rêka te berdayî. Tu wî ji bîr kirî. Nizanin ka navê te heye yan nîne. Pêxember aleyhissalatu vesselam dê dî adiz bit. Dê biştî suhqen suhqen biben biben. Yê ez nevê min rêka min nevêt min jî nevêt ma bû çi ye. Yê ez nevê min menhecê min nevêt û dînê Rebbil Alemîn nevêt û nisreta vî dîn nevêt ma bû çi dê piştevaniya wî kem. Wel eyazû billah dê meleket kavên ser û yanî se ser û çawa dê havne cehnemê de wel eyazû billah. Ya Rebî tu me şagirê cehnemê xilas bikey. Ya Rebî tu vê beheşta berî bi rizqê me bike ya Rebbil Alemîn. Dumahê em daiş Rebbê xwe dikeyn, em bijîn ya Reb, ya Xidanê rehma mezin, ya Xidanê kerema mezin, ya Xidanê efwa mezin, tu me ev şeve me efî bike ya Reb. Ya Rebî me agirê cehenemê asa bike. Ya Rebî daiş mezina te dikîn. Tu beş xelkê beheştê hesab bike ya Rab. Ya Rabbi em derheqê te û pêxemberê te dimuqesirîn. Wallahi em dimuqesirîn. Wallahi em ê guneha dikeyn. Wallahi em me'siyeta Rabbil Alemînê dikeyn. Bes ya Rabbi em rehma te bihêvî nabin, rehma te ji dinyayê hemê meztir e. Ku tu bi rehma xwe me efî bike ev şeve. Ya Rabbi tu me ji agirê cehenemê azad bikey. Ya Rabbi tu şefaeta Muhammedî bi rizqê me bikey roja qiyametê ya Rabbil Alemîn. Ya Rabbi tu me nemirînî illa ser kelîma la ilahe illallah Muhammeden Resulallah. Ya Rabbi em ji qebret xwe nerabin illa tu ji me razî bî ser la ilahe illallah rabîn. Ya Rabbi qesta mehşerê bikeyn tu ji me razî bî ya Rabbil Alemîn. Qesta mehkema mezin bikeyn ew mehkema heq e, mehkemeka geleka mezin e, ya Rebbî hesaba me ya sivik bit ya Rebbil Alemîn. Ya Rebbî bi hec cizayê me bit ya Rebbil Alemîn. Ya Rebbî em duaş mezina te dikîn tu ji bisurmana razî bî.